Di dîrokê da gelek şoreş çêbûne. Şoreşên felsefî, olî, çandî, çînî yên gelên bindest û her wiha dîtir. Di navan şoreşan da gelek jin jî cihê xwe girtine. Lê deman dibêjin şoreşa jinê wateya wê tenê cihkirtina jinan a di şoreşê de nîne. Ji ber ku di dîrokê da berî niha jî di gelek şoreşan da jinan cihê xwe girtin. Lê dema ku şoreş bêk hat, ji jinan re hate gotin ku dîsa vegerin malên xwe û tevî ket û hewdanên wan di statuya jinê civakê de ti guhertin çênebû. Yek ji sedema bêngehîn arê xistinbûna xwe ser ya tevgerên jin jî ev bû. Têkoşîna jinan a ji bo vekevî, azadiyê, efnêzîkî sê sed sala xwe ser têmeşandin. Li hemû dinyayê bandoreka mezin çêkiriye û ji bo jinan gelek destkeftî afirandine. Lê hîn jî em nikarin van pêşketinan wekî şoreşa jinê bi nav bikin. Ji bo ku têkoşîna jina Kurd bi vî rengî encam nebe, Rêber Apo hîn di salên notî da dest nîşan kir ku divê şoreşa Kurdistanê wekî şoreşa civakî û şoreşa jinê pêk were. Ji ber wê yekê dema em li dîrokê dinêrin, dibînin ku têkoşîna azadiya Kurdistanê di çarçoveya azadiya jinê da pêşketinên gelekî mezin afirandine. Bi şoreşa Rojavara ev gihîşt asta herî bilind û li cîhanê deng veda. Rêxistinbûna jinê ya di qada leşkerî, siyasî, civakî û sazîbûnê de û pergala hevserokatiyê di encama van pêşketinan da derket holê.